Serhildan jiyane hey hey berxwedan jiyane. Bismillahirrahmanirrahim Belê ey şivan perwerê wehşî û hov heta tu ji vê gotina xwe tu tobe nekê tu lêborînê ji îslamê nexwazê ku tu ji eyda qurbanê re eyda îslamê re tu gotibû wehşet û hovîtî. Ez ê ji te re bêjim wehş û hov. Erê, berxwedan, serhildan jiyan e. Lê belê kîjan berxwedan, kîjan serhildan? Berxwedan û serhildaneke ku bi rêbaza Îslamê bê, ew e jiyan. Lê berxwedan û serhildana ku ne bi rêbaza Îslamê û Allah Teala û Resûlê wî bê, bi komunîzmiyê û sosyalîzmiyê, bi layiqliqê, bi demokrasiyê bê, ew ne jiyan e, ew mirin e. Got Şam e dûr e, ma mişar jî dûr e. Va mêzên nav 40-50 sal e, qaş û goya berxwedaneka Kurda tê kirin. Bi milyona însan hatine kuştin ji her du terefa. Bi destê her du terefa. Ka jiyan, na wele mirin tê de çêbû. Pêxemberê Îslamê birê baza Îslamê di 13 sala de dewleta Îslamê ava kir. Yek kesek nehate kuştin. Piştî ku dewleta Îslamê ava kir 10 sala pêxemberê Îslamê harb kir ji her du terefa ê Musliman û kafira hezar jî nehate kuştin. Ji xwe ji pîrek û zaroka yek hebek jî nehate kuştin. Belê yekî ku nexweş bê tedawî jê re lazim e. Lê tedawiya wî divê ku bi textorekî rast, bi receteke rast, bi dermanekî rast bê. Dema ku textorê wî ne ti textor bê, dermanê wî û receta wî ne ti bin, xelet bin, ew nexweş wê yekcar bimirê. Tedawî lê kîjan tedawî? Berxwedan jî dema ku ne bi îslamê bê, ne bi serokekî îslamê bê, bi komunîzmê bi sosyalîzmê bê, bi layiqliqê bi demokrasiyê bê, di bin receta Ewropayê û layiqliqê û demokrasî û kafira de bê, wê bêhtir mirinê bênê. Vaya xuya ye. Xwîna yek însanekî masûm çêtir e ji hezar welatî. Bila hezar welat fidayê xwîna yek masûmî bin. Ne yek masûm fidayî welatekî bî. Fêm bû? Ji xeynî mirinê ku mirin çêbû, zehfê însana bi vê berxwedana komunîzmê bûne komunîst û sosyalîst ji dînê xwe derketin. Ev îdî hê meztir e.